İsrail serpêşniyareke nû hevbîre ku keşeyên mayî çareser dike da ku dişerê bi Hamasê re de bi gihêja agirbestekî. Wezîrê Derveyê Amerîka Anthony Blinken roja duşemê piştî çend civînên bi karbidestên payê bilind yên İsraîlê re ev agahî ragihand. Gavekê girîng a pêş ev e ku Hamas bêje erê û piştre jî hemû danûstander bicivin ku ji bo bicîkirina peymanê li ser têgihiştinên zelal bixebitin. Gıvaştına li ser hükümeta Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu zêde dibe ku azadkirina dilên İsraîlê mîsoger bike ku di heftê cotmehê de ji aliyê Hamasê ve hatibûn revandin. Blinken jî ji Netanyahu re giringiya gihîştina peymana agirbestê yan niha diyar kir. With every passing day, Her roca ku peymanek çê nabe du tişt dikarin biqewmin. Yek zêdetir dîl dikarin bimirin û ya duwê jî bûyerên destêwerdanker dikarin çêbin ku diber rewşa çareseriyê hin dijwartir û belkû jî nepêkan bikin. Blinken got ku wî di civîna bi Wezîrê Berîvaniyê İsraîlê Yoav Gallant de balkişandiye ser rewça mirovahî ya li Gazayê. Di got û bêjande egera ji nû ve derketina felcê li kerta Gazayê jî hebû. Karbidestên saxlemî yên Filîstînî hefteya borî di zarokek waksîn nekirî de bûyerek ragihandibû. we've been working on a detailed plan. Em li ser plansaziyek bi hûrgilî dixebitin da ku yên hewcene werin vaksînkirin. Li ser vê em bi hikûmeta İsraîlê ra dixebitin. Blinken çavereyê ku helwesta Hamasê ya serpêşniyara heyê hîn bibe. Dema ku bi navbenkarên Misir û Qatarê re li bajarokê Beravê El Alemîn Misrê bicive. Ji bo raporta Veronika Balderas Iglesias Özlem Yasak, Dengê Amerika.